Seri haftayê hêzên artêşa Tirkiye li Idlibê karûbarên terikandina xala çavderiyê ya Morekê jî temam kirin. Xala Morekê mazintirîn xala çavderiyê û navenda xalên çavderiyê yên Tirkiye bû. Xalên ku têne terikandin ji aliyê artêşa hikûmeta Sûriye ve ji xwe hatibûn dorpêçkirin. Terikandina xalên çavderiyê wek nîşaneyeke mazinbûna nakokiyên di navbera Tirkiye û Rûsyayê de tê nirxandin. Heftaya borî jî hêzên Rûsyayê dîsa xalên grûpên çekdar yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike bombebaran kiribûn. Di çarçoveya geşedanên davîn de egera xirabûna têkiliyên Tirkiye bi Rûsyayê re ji aliyê şarazayên babetê ve wiha tê nirxandin. Türkiye'nin zaten başından itibaren karşılaştığı zorluk İdlib. Rusya'ya dixwaste Türkiye li vê derê grûpên cihadîst kontrol bike û rawestîne. Lê belê me herdem digot got ev yek zehmete were pêkanîn. Di rojên dawî de geşedanên li Idlibê nîşan didin got Rusyayê êdî naxwaze Türkiye li Sûriyê roleke aktif bilîze. Helbet Türkiye ji vê yekê jî dibîne. û di vê çarçoveyê de hêdî dêxwanêzî Amerîkayê bike û hewl bide di navbera Amerîka û Rusyayê de bi bercewendiyên xwe balansekî ava bike. Li aliyê din beşek ji şarazayên babetê jî dibêjin ji paşvekişandina hêzên Tirkiye nayê ew wateyê ku Tirkiye ji Sûriye derdikeve. İlerleyen süreçte Türkiye'nin orada sağladığı askeri başarı Ji paşvekişandina Tirkiye li qadî guhertina krîtîk çênakim. Di hejmara serbazên Tirkiyeyên li Idlibê de guhertinek tune. Bereva jî ji ber ku Idlibê devereke biçûktir di heman hejmarê de serbaz henin. Kontrolkirina deverê bo Tirkiye hêsantir e. û ez çawarî nakim ku Tirkiye hêzên xwe zêdetir ji paş ve bikişîne. Li gorî çawkaniyên ji qadê demek Kurd piştî terikandina xalên çavderiyê ala Sûriye li ser xalên çavderiyê tê bilindkirin. Xalên çavderiyê di çarçoveya peymanên di navbera Tirkiye û Rûsyayê de bi armanca dabînkirina agîrbestê li deverê hatibûn avakirin. Tirkiye bi van peymanan berpirsyariya kontrolkirina grûpên jihadîst hilgirtibû û 10-15 hezar serbazên Tirkiye di çarçoveya van peymanan de li Idlibê cih digirin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24 Ankara.